Ji ber rewşa aloz û tundbûna krîza Sûriyê xwendekarên ku xwendina bekelorya li Sûriyê xelas kiribûn, neçar bûn ku berê xwe bidin Herêma Kurdistanê da karibin li kolejên Herêma Kurdistanê xwendina xwe berdewam bikin. Hejmara ku îsal hatine qebûlkirin 263 talib ji eslê dora 10,000 teqrîben dora 7,000 re hate qebûlkirin. Piştî qebûla wanakê jî wekû wekû îtîhad me mutabaa karê wanakê wedayê wanakê kiriye çi pirsgirê û hebin me heta ji me hatiye me muhawele kiriye hel bikin. Bêhtir pirsgirêkê wanakê mesela texîrbûna dewamê bû. Berî niha li zanîngehên Şam, Humus û Helebê bi hezaran xwendekarên Rojavayê Kurdistanê hebûn. Lê piştî giranbûna şer di nava wan bajara de û çêbûna metirsiyeke mezin li ser jiyana xwendekaran, keç û xortên Kurd dev ji xwendinê di zanîngehên Sûrî de berdan û berê xwe dane zanîngehê Herêma Kurdistanê. Ez qutabîkim ji Rojavayê Kurdistanê ez hatime Herêma Kurdistanê. Ez li vê dilnê va qutabiya de qebîl bîm ew ê ku navê we hatin hilbijartin bo Zankoyê Herêma Kurdistanê. Bi rastî rewşa me li vê dê gelekî xweş e û gelekî hesan e. Bes hindek astengî hene bi aliyê ziman de. Hejmareke baş ji xwendekarên ku li zanîngehên Herêma Kurdistanê hatine qebûlkirin, beşên wan bê dilê wan bûn. Lewma heya ku wan xwe veguhestin beşê ku ew jê hez dikin, demeke baş ji dewamê ji wan derbas bû. Ez wek xwendekarekî Rojava hatime li vê derê xwenda xwe berdewam bikim. Her sûrî ji me çû. Li vê derê fir'ê ji yanî got min viya ji min re ewa heç ku fir'ek îxtiyar kirîbî erebî bî û min li xwe xwest fi'lê fir'ê elamê bû û astengiyê min tê dî ez şixulê heyvek û nîvê mam ewraqê xwe vehtam çêkirî. Zanîngehên Sûrî li ser asta navçeyê gelekî navdar bûn û bi hezaran xwendekar li xwe ve dihewandin. Lê şerê Sûriyê rewş bi yekcarî guhert û roj bi roj ew zanîngeh vala bûn û her xwendekarek bi cihekî ve çû. Vebûna deriyên Herêma Kurdistanê li pêşiya xwendekarên Rojavayê Kurdistanê kir ku hejmareke mezin ji xwendekaran derfetên xwendinê bibînin. Lê nayê wateya ku hemû xwendekarên li Sûriyê derfetên xwendinê ji dest wa çûyî wê derfetê li Herêma Kurdistanê bibînin. Aştîtîşê Rûdaw, Hewlêr.